Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di axivînên xwe de behsa hêla naft ya Tirkiye Iraq kir. Ava ku Erdogan gotî ew e ew piştevanên wê yekê ne ber bi pêş ve biçe û divêtin bi lez pêngav bû bihêne havêtin. Behsa avê kir gotî ewan mîkanîzmeka hevbeş heye li gel Iraqê divêt hevkar bin projeyan cêbecê bikin. Serokwezîrê Iraqê ji heman axiftin gotî got me mîkanîzm heye em piştevaniya wê yekê dikin ku hinek proje bihêne cêbecêkirin. Ewan gileyîkirî ne ku Iraq ji ber ku av nehatiye komkirin hişkesalî ye. Divêtin ev ava ku li Tirkiyê dihêtin bo Iraqê bi awayekî adilane û dadperwerane bihête dabeşkirin. Piştevaniya hindek projeyan kir. Li ser van projeyan behsê dirustkirina bendavan kir, paqijkirina avê kir. Got ev projeye dê kompanyayên Tirkî li hev têgihiştin kirîne ku bihêne encamdan. 11 rêkeftin ev rûkê hatine îmzakirin lê Serokwezîrê Iraqê gotî bi giştî 26 li hev têgihiştin û rêkeftin hatine kirin di warên cuda de meseleyên emnî ne gelek tekez li ser vê yekê kir. Helwîsta xwe li ser meseleya Sûriyê aşkira kir. Erdogan got peywendiyên Iraqê û Sûriyê peywendiyên baş bin bo Tirkiye û asayîşa Tirkiye û aramiya wê gelek ya giring e. Ev axiftina gotî Sûdanî jî li ser heman meseleyê ser meseleya Sûriyê got helwîsta me li ser Sûriyê helwîsteke rûne helwîsteke aşkira ye li gor destûrê reftarê li gel dikin lê bi wan gelek ya giring e pêkhate û mezargeh bêne parastin ev hêrişên tek tek têne encamdin li ser hindek pêkhateyan ew hez nakin li gel wê yekê nînin ev axiftinên Sûdanî bûn li ser Sûriyê. Ez dixwazim biçime cem hevkarê me Rawîn Stêrk ew li cihê preskonferansê ye. Min dixwast jê Rawîn bipirsim bêje min ka dumahêk bi ser dana Sûdanî têtin dê kengî vegerît bo Bexda? Şehyan dem baş diyar e îşev Sûdanî û şanda bi wî re li Iraqê vegerin. Gava din weke di dîmenan de jî xuya bû Erdogan û Serokwezîrê Iraqê peymanên ku îmze kirinê eşkere kirin. Piştî wê jî her yekî gotinên xwe pêk anîn û em bêje beriya deqeyekê jî press konferans bi dawî hat û her dî lîder ji vê salonê derketin. Li gorî agahiyên ku li vê derê hatin ragihandin û yan jî ew dosyeyên ku hatine nîşandan 11 peyman hatine îmzekirin di navbeyna her du aliyan de ew peymanane bêguman ji xalên cûr be cûr pêk tên bo mînak ji hêla hiqûqî ve peymanek hatiye îmzekirin li hêla din ji hêla bergiriyê ve ji bo hevkariya bergiriyê peymanek hatiye îmzekirin di warê meteorolojî û keşûhewayê de peymanek hatiye îmzekirin her wiha ji bo ku zanîngehên Tirkiyê karibin li ser axa Iraqê şaxên xwe vekin peymanek hatiye îmzekirin ji bo agahiyên teknolojîk û veguhestin û ragihastinê Ragihandinê peymanek hatiye îmzekirin. Her du saziyên ez bêjim demên krîz û wan afetên xwezayî peymanek hatiye îmzekirin. Li hêla din ji bo ku têkoşîneke hevpar li hemberî madeyên xoşber û veguhestin û firotina vê yekê bête kirin peymanek hatiye îmzekirin. Li hêla din di warê perwerdeyê de peymaneke din hatiye îmzekirin ku sîstema perwerdeyê ya her du aliyan jî bi hevahengî kar bikin. Her wiha ji bo Meseleya koç û koçberiyê ji peymanek hatiye îmzekirin, li hêla din de ew peymana ku li ser dadweriyê hatiye îmzekirin de ew kesên ku tawanbar bin lê xwespartibin xakên her du welatan ji bo ku ewana li welatê wan bêne veguhestin jî peymanek hatiye îmzekirin. Di nava eleqeyeke gelekî zêde de em bêjin ku ew serlêdan bi rê ve çû beriya ku Sûdanî û Erdogan li nava qesra Serokkomariyê civîna xwe dest pê bikin li pêşiya qesrê merasîmeke gelekî berfireh hate encamdan bi rê ve çû. Erdogan û Sûdanî li wê derê hev du dîtin, her duyan jî wezîr û şandên digel xwe bi hev û din dan nas kirin. Ew topavêtin tiştekî klasîk e li nava Tirkiyê dema serkirdeyekî welatan tê têne avêtin bi 21 topavêtinan hate pêşwazîkirin Sûdanî. Niha ew press konferans û peyman li vê derê bi dawî hatin. Lê piştre xwarineke êvar heye wê her du lîder û şandên digel ew ê bi xwarinekê jî bêne ba hev. Spas bo zanyariyên te Rawên Tujan Qerel Gelm bû li cihê preskonferansa Erdogan û Sûdanî.